Çiyayê Qereçoxê, mîrateya ku her evîndarekî azadiyê û jiyanê jê re têrê kirin. Cihê ku berxwedana Rojava jê dest pê kiriye. Çiyayê ku serkeftinên Yekîneyên Parastina Gel di nava xwe de dihewîne û berxwedan û sekna wê li hemberî dagirker û komên terorîst ên ku bi operasyonên xwe yên terorane hewl dan îradeya YPG'ê bişkînin. Lê bi serkeftinên ku bi dest xistin teqez kir ku ew bendekî bê serûber e li hemberî teror û tawanan. Çiyayê Qereçox wê bimîne cihê ku hêz û ruhê xwe yê têkoşînê jê digire. Di çarçoveya pêngava Xezeba Firatê ya li dijî çeteyên herî teror li cîhanê, rêxistina terorîst a DAIŞ'ê û di demekê de ku şervanên YPG, YPJ û QSD'ê li dijî terora cîhanî ya DAIŞ'ê li paytexta xîlafeta terorîst Reqqa şer dikirin, Di 25 Nîsana 2017 de saet di duwê barbangê dewleta Tirk a dagirker bi 26 balafirên şer û li ber çavê tevahî cîhanê êrîşî navenda Fermandariya Giştî ya YPG û YPJ li Çiyayê Qereçox yê bajarê Dêrikê kir. Di encama vê êrîşê de 20 fermandar û şervanên YPG û YPJ şehîd bûn. Di nava wan de fermandarên ku bi awayekî çalak beşdarî hemleya rizgarkirina bajarê Reqayê bû û yek ji wan fermandaran Rustem Zêdan yê ku bi hevreyên xwe re pêşengtiya şerê li dijî terora DAIŞ'ê li Reqayê dikir. Her wiha di vê êrîşê de Navenda Çapemeniya ya YPG û Radyoya Rojava jî hedef hatin girtin. Di nava wan de endamên Navenda Çapemeniyê şehîd bûn Rêwan Genco, Heqî Bagok, Şîlan Botan. Dewleta Tirk a dagirker êrîşî ew cihê ku operasyonên leşkerî ji bo şerê li dijî terorîstên li Reqayê dihat destpêkirin kir. Armanca dewleta Tirk ji vê êrîşa hovane astengkirina pêngava rizgarkirina herêmên Bakurê Sûrî ji çeteyên DAIŞ'ê bû. Ku êrîş di demekê de pêk hat, çeteyên DAIŞ'ê li bajarê Tebqa û paytexta wê Reqa ji aliyê YPG, YPJ û QSD'ê ve hatibû fetisandin û dorpêçkirineke mezin li wan hatibû kirin. Şervanan bi îradeyeke xurt û pola li dijî terorê berxwedaneke dîrokî nîşan dan. Ji bo bidawîkirina serdema tarî, ala reş û xwînxwaran û nivîsandina dîrok û serdemeke nû ji aştî û azadî û demokrasiyê re. Ev êrîşa dagirkeriya Tirk peyamek ji çeteyan re bû ku em bi we re ne û li vir em hêzên ku li dijî we şer dikin wan dikin hedef. Ji ber ku çeteyên DAIŞ'ê ji hev belawela bûbûn, di bin derbeyên giran ên ku ji şervanên azadiyê dixwarin ji bo bidawîkirina hebûna wê. Ev jî bû sedema derengmayîna hemleya Reqayê bo demekê. Lê hemû hewldanên vê rejîma terorîst bi ser neketin û şervanan dest pê kirin heta roja ku bajarê Reqa bi temamî ji hovîtiya rêxistina terorîst a DAIŞ'ê hat rizgarkirin. Dagirkeriya Tirk bi taybetî bi hedefkirina çapemeniyê. Armanc kir ji bo pêşî li dengê şoreşê û heqîqeta şerê dagirkeriyê bigire. Radyoya Rojava ya ku bi weşana xwe ya rastiya şer bi gel re parve dikir bi taybetî hat hedefkirin. Wê di bûyîna dengê şoreşê de roleke girîng lîst. Navenda Ragihandina YPG'ê ya ku li eniyên pêş ên cengê kêlî bi kêlî şer dişopand û berxwedana şervanên YPG û YPJ'ê ji hemû cîhanê re radigihand. Şehîdên çapemeniyê, Rêwan, Heqî û Şîlan, ên ku di encama hedefkirina van her du navendên çapemeniyê de şehîd bûn, rojnamegerên herî çalak bûn ku bi rihekî fedayî û îradeyeke xurt beşdarî pêngava Xezeba Feratê bûn û di her kêliyekê li gel şervanan bûn ji bo ku serkeftin û berxwedana dîrokî ya şervanên YPG û YPJ'ê li dijî terorê ku ber bi dawiyê ve diçû ragihînin. Dagirkeriya Tirk bi awayekî hovane hewl da dengê heqîqetê û serkeftinên ku li her derê wekê çîrokekê dihat vegotin asteng bike, lê hemû hewldanên wê li hemberî sekna şervanên azadiyê têk çûn. Ev êrîş di nava gel de bû sedema hêrseke mezin û gel zêdetir xwedî li têkoşîna azadiyê derket. Li şûna her şehîdekî bi hezarên ciwanan cihê xwe di nava refên şoreşê de girtin. Ji bo domandina riya rêwan, Heqî û Şîlanan kedeke mezin raber kirin û li navendên çapemeniyê yên YPG û YPJ'ê bi awayekî aktîv cihê xwe girtin.